لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين خاتم النبيين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. خوشتەڤیەن عەزیز، خوشک و براین دەلال، خێرهاتناوەتکم دوێ ڕۆژە مبارەک و پیرۆزدا. نەخۆشیک و نەساغیکە خودی تعالی عز وجل مە تەڤدا ژێ بپارێزێ، خدا عز وجل مە ژی دوور بکێ. ئەv نەخۆشیەهان و ئەv نەساغیەهان و ئەv دەرد و بەلەهان ئەگەر بکەوێ عەمەلەکی ئینسانەکیدا، ڤی عەمەلێها تار دکێ و مار دکێ، میراش مینا شیاندنا گورەکی هار و دەبخوین دناو کەریێ پەزاندا، ناو ڕفێ تەیراندا، یان شیاندنا ڤی گورێها ناو کەریێ پەزادا. ئەv گورێهان ئێگۆ هەلاکە ڤان حەیواناتێنێ گورەکی هارا، ئەگەر ئەv گورێهان ئینسان دە پەیدە بێ عەمەلی وی ناکێ، مخابن تار و مار دکێ. ئەv گورێهان و نەساغیەهان ناوێ ناکێ منەتکاری، خودی تعالی عز وجل وەکەمە گوت مە دووبارە کرد مەژێ بپارێزێ. خدا عز وجل قورئانا کەریم دا فەرمان کریەت بێژێ قول معروف خير من صدقة يتبعه أذى. خودی تعالی مدعلمێنێ ئینو ئینسان کەلیمەتەکە خوش بێژی صدقەیە، ئینسان ئاخفتنەکە خوش ئینسانێکی بێژی صدقەیە، ممکنە ئەو کەلیمەتەهان خێرتر بێ بە هەزارێ پەران، ملیۆنێ پەران تبدی دریا خێرادا، نەخاسم ڤێجە گوت ڤێ مەسرەفەهان و ڤێ کارێهان و ڤێ عەمەلێهان تو بخێ منەت لەسەر سەرێ چاوێ ئینسانە. ئیمامێ مسلم ji حەدیثە ئەبو ذەر ji پێخەمبەرê خدا عەلەیه الصلاة والسلام ها گوتیە، رسول خدا فرمان کریە گوتیە لا يدخل الجنة عليه الصلاة والسلام ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة. سيمرو فن خدي تعالى بوارا نابيفي كلمة رحمة، كلمة شفاعته، كلمة خير وبركته، كلمة قدلوفاني تهبه، لكن خدي تعالى عز وجل وحسابي وان بدي، وخدي تعالى بزمان خدي تعالى عز وجل حسابي وان بزوراهي ونشاني وان بدي، وخدا عز وجل بكلامي رحمة بوارا نابيفي. سيغنا سي قسم إنساننا إيجو خدا عز وجل رجاء قيامتي بكلام رحمة بوارا نابيفي أم واناسكن دأم خوشوان دور بكن. يا يكمين براين عزيز خشكين دلال بيخمبر قوتي عليه الصلاة والسلام ولا يزكيهم، يعني خدت على عمل واجي قبولناكي وخدت على عز وجل تزكية واجناكي. المسبل إزاره، مسبل إنسانك كبر وعجب بيفا حتى لباسي ويناك بيفا خرخري جنفساوي آمزن لباسي ويناك بيوي فات خرخري. أبجي جبوي وا إنسان جو كناية إنسان جو كبر وعجب واريا والعياذ بالله. حتى خد تعالى عز وجل القرآن الكريم دا آنوس كريا قوتيا وتلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. أو جنة باقي أو بحشتا خد تعالى شكري ناكي قسمة إنسان نفس مزن ون إنسان من نتكار. أبيغو يكمين خدا عز وجل ناهل نقو بهنا جنتي هريوان ونار جنتي لا يكلم الله تعالى ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم عذاب وزورة. إيه كمين مقود إنسان يقول نفساوي مظنبي. إذ دوا بيخمر قوتيه والمنفق سلعته بالحلف الفاجر. إنسانك يقول هما تشتكي دفروجي بجي والله ما والله والله، يعني كاري في إنسانها خدت على صندوقي وخدت على عز وجل صندوق قسمه خدت على بقيمة بينه. إس يمين قالي براي مسلمان مشكين عزيز المنان، إنسان يقول المنان بما أنفق خيرك بك بأف خيرها هم كريا. ده مجارة إرشاد وتوجيه ده ده في مسلك مبارك ده بده صلاة قالك إنسان سرم درباس بو، لكن نموننا إنسان سرم درباس بو أجر جوان دستي وان بقديانا ويراجنا ميكروفوني ويدناب عالمي آنوسكن بيم أفتشتي هام كريا هنجي من نتكاري بوارة شيبو والعياذ بالله. فيجا قلت وجهي واندت بجت إنسانك من نتكاري عاجز چونكو أف دربهان أف في شكهان أف قول لهان الجهة برينكن تمو دايم أم بيجين قولة حقيقية الحسابي قالت إنسانا هاي نخاصي إنساني من نتكار فيجا قلت كي بيم أفتشتي هام كريا وما أف كريا وما أف كريا وما أف كريا والعياذ بالله تخيراويناك أبدا أصلا تخيراويناك باخدت على تنيا. پیغمبر ما عليه الصلاة والسلام حديث أبي بكر إمام الترمذي و پیغمبر قوتيه لا يدخل الجنة خب. Însanê hîloker û hîlebazî balê hebin, ew însanê hanakê rehet rehet hesanî hesanî narê cenetê. Xwişkayî herê cenetê narê cenetê. Însanê ku hîlebazî li dora wî heyî xêra kesî naxwazê, wela mennanun û ne însanê minnetkar. Îyadu billah. Wê camîkê çêkekê minnet. Wê xizmetekê bikê bikê minnet. Wê bîrekê bikolê bikê minnet. Wê dîwarekê çêkê bikê minnet. Min ev kiriye û min ev kiriye. Wel îyadu billah tiştekî wî ba Xwedê Teala tune ye. Di roja qiyametê Xwedê Teala jê re bêje here ew însanê ku te ji wan re dikir û te kire minnet li wan here xêra xwe ecra xwe ji wan bixwaze. Ê siyemîn wela bexîl û ne însanê destgirtî jî ev jî rehet rehet narine cenetê gelî muslimanên ezîz. Firewn Musa xwedî kir çûkaniya wî de. Lakin heta ku Musa xwedî kir bi hezarê milletê Musa kirine kola xizmetkar ji xwe re û malbata xwe re û ji qewmê xwe re. Wextê ku Musa vegera erda Misrê Firewn gotî de ku piştî ku min xwedî kirî û min hewandî û min mezin kirî ya Musa te taliyek ji eşîra min kuşt. Musa aleyhi selam birsivayî de got Ve tilke ni'metun teminnuha aleyye en ebbethe beni İsrail. Ku xwelî ser. Heta te Musa xwedî kir, te hezarê ji qewmî Musa kire kola, kire xizmetkarê xwe malbata xwe. Vêca Musa aleyhi salatu weselam cewaba wî nakê da gelî Musulmanên ezîz. Îro însanê me îro gelek însan heta ku milyonekî bidî te wekî minnet. Heta xêrekê de bikê bikê minnet. Birayim eger têkî minnet qal neka. Neka xêra te ha xêr jê nayê. Gelek însan îro xizmet kirine ji diriya Xwedê Teala da. Xwedê Teala Ezze we Cel malê wana ki jî nefqe dikin, malê xwe nefqe dikin diriya Xwedê Teala, ev malê ha serê wan bixwe. Feseyunfiqunaha thumma tekunu aleyhim hesra. Wê wê hesret li dilê wan de ev roja qiyametê ku ev malê ha mesref kirin ti xêr û bereketa vî malê han wel iyadu billah jê tune bû. Ebdurrehmanî kurê Zeydê kurê Eslem bêjê bavê min gotiye îze e'teyte raculen şey'a eger te tiştek da însanekî we re'eyte enne selameke yethqulu aleyhî te xizmetek te malek da însanekî te silav kirî te dît ber silava xwe de ber xwe ket got wê silavê lê neke. Ji bî xatirê be xwe nekeve nebê minnetkarî li vî însanê hanakê. Îmamê Qurtubî tefsîra xwe de Xwedî Teala rehma xwe lê kê bêjê wel xen wel mennu galiben yeqe'u min el bexîl bêjê minnetkarî exleba bêhtirîn ji însanê destgirtî çêdibe. Zaten evê destgirtî ê cimrî ne elmiye danê. Vê cewxtê ku tiştekî bidê mînayî mîna mirîşkekê ku hêkekê bikê heta saetekê bikê qaqaq. Ev însanê ha jî ê ku destî girtiya xêrekê bike divê bihêlê ev herêma han, ev bolge han, ev axa han giş vê xêrayê bibihîzê. Subhanallah. Nexweşiye dilê wan da. Nexweşiye dilê wan da û Xwedê Teala Ezze we Cel dilê wan nakê reş kiriya. Gotiye İmamê Qurtubî gotiye ve minnetkarî ji du însana çêdibe. Ê bexîl ne elmiye danê û ê însanê mucib, însanê nefsmizin. Însanê nefsmizin naxwaze xêrekê bike alem nebihîzê. Divê alem bibihîzê. Divê alem bibihîzê ka were ev çitê ham ev xizmeta ha kiriye, ka were ev çitê ham kiriye, ka were ka werin ev xizmeta ham kiriye. Bes ji bo yê alem bibihîzê. Wel iyadu billah. Xwelî serê te kim. Xwelî serê malê te kim. Roja qiyametê tu însanekî muflis î, tiştekî te ba Xwedê Teala namînê. Li Xwedê Teala vegir, dilê xwe temîz bike. Dilê xwe temîz ke, malê xwe helal bike, kesba xwe helal ke, hesab nefsa xwe re bike ya benî Adem. Belê gelî Musulmana got caa neferun min benî Esedin got hatin ve qedemul Medîne hatine Medîna Pêxember aleyhi salatu weselam û ezheru şehada İslam û şehadeta İslamê dane xuya kirin. Ve kanu yequlune ji pêxemberê Xweda re digotin aleyhi salatu weselam ateynake bil ethqali wel iyal. Got me zarokê xwe ji te re anîn qurban û me malê xwe anî ji te re qurban. Ve lem nuqatilke bêje me şerî te jî nekir ya Resûlê Xweda. Weke got mîna filan eşîrê şerê te kir û filan îlê şerê te kir û filan malbatê şerê te kir got me şerê te nekir. Yanî kirine minnet sitwê pêxember de aleyhi salatu weselam got malê xwe anîne û zarokê xwe anîne û îman pê anîne. Rabû Xwedê Teala Ezze we Cel ev ayete ha nazilî pêxemberê xwe kir derheqê van însanê ha da ê Benî Esed yeminnûne aleyke en eslemû qul la teminnû aleyye îslamekum belillâhu yeminnû aleykum en hedâkum lil îman. Go bila nekin minnet ya hebîbê min li te go bûne musulman, minnet li ser wa ye go Xwedê Teala kirine musulman, kirine ehlê îmanê. Vêce îro em di wextekî de ne wellahî gelî musulmana yanî nisbeteke mezin go însan îro dikê dikine minnet. Xêrekê bikê bikê minnet, sedeqekê bikê bikê minnet, camîkê çêkê bikê minnet, rêkê bikolê bikê minnet, dergehkê çêkê bikê minnet. Wel'iyazû billah maye go derkevin ser mîkrofona û bêjin ev xêra ha me kiriya wela hewle wela quwwete illa billah. Fece ulema rehma Xwedê Teala li wa bê bêjin îza sena'te me'rûfen bêje eger te başî kir festurhu sitarê li wê başiya xwe ka. Çawa tu guneha dikê tu sitarê gunehê xwe nedikê sitarê gunehê xwe dikê tu naxwazî alem bibînê sitarê li qenciyê xwe jî bike li başiyê xwe bike bila alem nebînê çunku bila di navbeyna te û Xwedê Teala de ye. Ve îza suni'a îleyke şey'en fenşurhu însanekî ji bo Xwedê xizmetek ji te re kir vê xizmete ha bêje bêje vî însanê xizmeteke ha ji min ji Xweda ji min re kiriye. Şurûtê xêrê ku tu bikê ya yekemîn gereke tu vê xêra te kirî tê xêreke bêqîmet bîne. Tu bê mam çi kiriya weke Mûsa wextê ku ev bîra hanakê kevir ser wê bîrê rakir û qîzê Şueyb pezê xwe av dan got Rabbî înnî lîma enzelte îleyye min xeyrin feqîr. Got ya Rabbî ez ebdekî feqîrê mam çi kiriya ez mihtacê rehma te ma. Ew emelê xwe ber çavê xwe nedît. Yani te çi xêr kir ya birayê musulman ya xwişka musulman bêje mam çi kiriya mam ji dînê xwe re çi kiriya îslamiyeta xwe re çi kiriya belê gelî musulmana vêca weke Musa aleyhi salatu weselam gereke emelê xwe hindikî bînê ehlê ilmê dibêjin la yenbagî limen sana'a ma'rufan li ehadin en yatluba minhu dua subhanallah Bijî însanekî xêreke ji însanekî feqîre kir, jê re nebêje ka ji min re dua ke. Subhana bijî jê re nebêje. Gereke di xizmeta ku te jê re kir te dua nexwazê. Fêca em hêvî ne ji Xwedê Teala. Ev nexweşiya ha ji nav me rabê. Ev minetkarî ji nav alemê rabê, ji nav hecaciya rabê, ji nav sofiya rabê, ji nav dîndara rabê, ji nav xizmetkara rabê. Ji bo Xwedê bike ya nana xwe bide alî mala xwe rûne û wî emelê haneka û hesbunallahu we ni'mel wekîl heta xeleke dî û mên xêr û xweşî de û silavê Xwedê Teala ser we bin. Wesselamu aleykum we rahmetullah.